Nabe. Bê azadî erkek û estetîk jî nabe. Hûn ê hemû jiyana civakî weke erkek û estetîk diyar bikin. Hûn ê jiyana aborî, civakî estetîkê înşa bikin û bi. Ev ne evîna heya niha gelek jin ber bi ji ber pêwendiya bi vî rengî întihar kirin. Her wiha çanda azad a jinê. Şehîd jîn jiyan bê mirin. Û em dixwazin bêjin em vê kongreyê destpêkê diyarî Mîmarê Azadiyê Rêbertî û tevahî şehîdên şoreşê yê ku di vê rêyê de canê xwe feda kirine û niha hemû gerîlayên ku niha di çeperên herî giran de li hemberî dijminê qirker li ber xwe dide, em li wan pîroz dikin û em di wê baweriyê de ne ku wê ev kongre bibe wesîleya ku azadiya fîzîkî ya Rêber Apo û em em dikarin bêjin wê bibe yanî bibe yanî xweşiyek di nava dinyayê de mirov dikare viya bêje û yanî bi rastî jî yanî me got di yanî vê pêvajoyê de yanî ewqas pêvajoyên ewqas girîng de hevdîtinên ku bi Rêbertî re hatî kirin û di heman demê de yanî gotinên ku yanî Rêbertî wek civak ji me re hatî gotin, yanî peyamên ku Rêbertî ji me re şandî, bi taybetî jî wek jinên ciwan peyamên ku Rêbertî ji bo jinê şandî, yanî ev em dikarin bêjin yanî ev bûye wesîleya wê ku em hîn yanî di milê kar û xebatê xwe de yanî xwe rêxistin bikin. Ê yanî ji bo vê jî rastî yanî em dikarin bêjin yanî di vê pêvajoyê de me got yanî xebatekê wisa bi rê ve birin yanî cihekî pir girîng e yanî ji bo me. Di vê kongreyê de destpêkê armanca me çi ye? Em bikaribin yanî giştî jinên ciwan ên vê wargehê em bikaribin yanî wek kîtleya ku li vir amade jî yanî em bikaribin vê xebatê yanî hîn xurttir bikin yanî xwe bigihînin hîn jinên ciwan ên din jî. Ê yanî em dikarin bêjin ser vê wesîleyê yanî em cardin xêratina we dikin û wê ev kongre bibe wesîleya azadiya fîzîkî ya Rêber Apo û tevahî yanî girtiyên ku di hefs û zîndanan de wê bibe fîzîkî yanî azadiya Rêbertî û tevahî ji bo gelê me wê bibe yanî tiştekî herî pîroz û binirx yanî ez dikarim viya bajim ez cardin xêratina we dikim. Pêşxistina meclisa jinê û rêxistina wê bûyerekî xweşik e. Ez jî dîtina ku jinê weke eşyayên sivê ye. Divê mirov hûr û kûr li ser diyardeya jinê bifikire. Ji bo hewldanên wekhevî û azadiya jinê, jinê bike çavkanî û ev yek divê hem wek bingehê rêbaza lêkolînê û hem jî bingehê hewldanên zanistî, ehlaqî û estetîkê hevgirtî be. Rêgeza min a bingehîn bi we re jiyanekî efsûnî ye. Ez di ferqa vê yekê de me ku li ser xaka xwebûnê hûn rastiya mirovahiyê bi her awayî dijîn. Hûn jinên xwedî nirxên efsûnî, min tu cara dev ji jiyana bi we re berneda. Ev jiyana bi vî halî bû rista bingehîn ku min li ser piyan digire, lê rastiya ku cara yekem ewqas bi heybet û azad e. Wê bi qasî pêşînên din ên Mezopotamyayê bi heybet be. Belkî ev yek pêk hatibe. Meseleya azadiya jinê jî jinê hê jî girîngiya xwe diparêze. Pêvajoya kapîtalîst. Dema ku jin dibe xwedî artêş wê demê pêkhatina daxwazên takekes, rojevbûna nasname û azadiyê hîn rasteqîn dibe. Ji ber ku maf bi hêz tê girtin. Ji bo hêzeke mezin pêdivî bi rêxistinbûnê heye. Pêwîst e di tevahiya hinavê xwe de vê yekê hîs bikin. Ev jî tê wateya rêxistinbûn û artêşbûneke bêhempa. Pêwîst e em ji bîr nekin ku çalakiya herî mezin ya rêxistinbûnê veşartî ye. Di roja me ya îro de ecîbiya herî mezin rêxistinbûn e. Dema ku hûn bi awayekî herî baş xwe bi rêxistin bikin, wê demê hûn ê karê herî qehreman pêk bînin. Pêşengiya Rêber Apo de dest pê kir, 5 Kongra Jinên Ciwan li dar xistin, xwedî girîngiyek pir mezin e. Bi taybetî berxwedana bêhempa ya gelê me û gerîlayên azadiyê ku li hember pergala dagirkeriyê dimeşînin, rola esasî di vê pêvajoyê de dileyîze. Em ji wek TJCM vê kongreyê di serî de li Rêber Apo, şehîdên şoreşê, gelê me têkoşer û hevalên di asta fedayiyane de li hember dijmin şer dikin pîroz dikin. Bi rêya fedayiyên demê Şehîd Rojhat Zîlan, Şehîd Erda Şahîn, Şehîd Asya Elî û Şehîd Rojger Hîn de em hemû şehîdên azadiya Kurdistanê bi bîr tînin. Em careke din di huzûra rêhevalên hêja Şehîd Zara Hogê Riha, Şehîd Bîşeng, Şehîd Vejîn û Şehîd Vildan ku di xebatên ciwan de û jinên ciwan de bûn sembola qehremantiyê soza bilindkirina ala serkeftinê didin. Rewşa Rêber Apo. Di sala 2025 an de em ketin 27 salvegera komploya navnetewî. Ev 26 sal in tijî dibin ku Rêber Apo di girava Îmraliyê de ye û di şexsê hêzên komploger de li dijî pergala îşkence û qirkirinê berxwedaniyek dîrokî dimeşîne. Têkoşîna Rêber Apo a 26 salan hem komplo xwe derxist. Yek ji wan jî Rêber Apo ye. Dibe ku rast e me gelek bedel dan, me gelek şehîd dan, me gelek di vê rêyê de têkoşînên bêhempa jiyan kir. Hema gelê Mexmûrê, hema gelê Rojava, hemû deverên cîhanê me gelek êş kişand. Çi dibe bila bibe, her tiştek her yanî berxwedaniyek bedelê wê heye. Her yanî piştî her nexweşiyekê ji bo me xweşî wê bê. Yanî em di wê hêvî û bariyê de ne. Wek tê jî dema ku em berê xwe bidinê niha rast e Rêber Apo ji bo me hem ji bo me ciwanan hem ji bo me jinên ciwan yanî ji bo me hêz û bawerî ye. Dibe em wek jinên ciwan xwedî wê hêz û baweriyê derbikevin. Dibe em fikrê felsefeyê Rêber Apo ne tenê di aliyê axiftin de ne tenê di aliyê yanî tenê em bêrin ser ziman de em bikaribin van fikr û felsefeyane bidin. Dibe em vane bidin jiyanê kirin, dibe em vane bidin ber çavan girtin, dibe em bêxin pratîk de. Eger em nexin pratîk de em ê tu carê encam negirin. Û çanda jinên pêşeng hilweşiya bi Mîtaniyan ve bi Mîtaniyan ve ji nav qesrê derket holê. Nefertîtî jî jineke ji qesrê ye. Jinên qesrê wê demê di pêvajoya dîrokî de bûn jinên ji malê yên vê serdemê. Wekî ku hûn jî dizanin çand û kevneşopiya Sakî heye. Di çanda Sakiyan de jin davêtin nav agir û dişewitan. Û ji bo serê xwe zot hemwateyeke ben heval ji ser vê esasê nirxandinê xwe bikin, sayê baş be. Hêviya zêdetir daye destpêkirin. Aliyê dê ciwanekî mejî tavizî dayîna avakirin zêdetirê xwe wisa wek projeyekî yekemîn ê sîstema desthilatdar e ku bikaribe ciwanan ji giştî pirsgirêk, daxwaz û pêwîstiyên civakê bê par bihêle tenê bi îdeolojiya kapitalizmê, liberalizmê ve kirina ye ku tenê şexsê xwe fikirinê zêdetir li pêş e. Ev pirsgirêkekî me giştî ye, ne di asta cîhanî de viya pirsgirêk e. Em bên temenê biçûk de zewicandin herhalde li Ewropa hejmara îstatîstîkên ku keçên ciwan ên 16 heta salî de dibin dayik ji ême gelek gelek zêdetir. Ev pirsgirêk cîhanî ye, êrîş cîhanî ye. Êrîş di asta cîhanî de, êrîş di asta gerdûnî de ye li ser jinan, li ser jinên ciwan. Ji ber pêwîste rêxistinbûyîna me jî di eynî astê de be, têkoşîna me jî di eynî astê de be. Hemî bûyerên ku îro li vir li ser ciwana tê jiyankirin em nikarin ji yek welatê dî ê cîhanê wek bigirin dest. Di meha Nîsanê de bi mijara Rêbertî û jinên ciwan komxebat çêkirin. 11. Li hemberî modernîteya kapîtalîst ya ku derbarê jinên ciwan û ciwanan de pênaseyên ku pêş dixîne, pêşbîniyên ku ava dike û tarzê jiyanê yê ku dixwaze ava bike, faaliyetên hişmendî zêdekirin. Her wiha derheqê mijarên evîn, moda, malbatperestî, liberalizm, zayendperestî, estetîzm û modernîte di nav jinên ciwan de hîn bêhtir nîqaşkirin û hişmendî avakirin. 12. Li hemberî ferasetên pergala kapîtalîst ya ku her tiştî dixe meta madî dike û tîne asta amûrekî xerckirinê, bi hişmendî, felsefe û maneviyeta modernîta demokratîk têkoşîn meşandin. 13. Tespîta ku Rêbertiya me dide diyarkirin sedsala 21emîn, sedsala jinê ye. Jinên ciwan hîn esas bigirin û di sedsala têkoşîna jin de asta pêşengtî de têkoşîna xwe bilind kirin. Navê Meclisa Jinên Ciwan ên Mexmûr. Beşa yek nav Meclisa Jinên Ciwan ên Mexmûr. Amblem li ser zemînê mor giravera dora wê stêrkên 21 tîrêj li rexa didin sembola genim di nava giroveriyê de rengê kes, stêrka sor û. Armanc. Rêxistinbûyîn armanca yekemîn ya avakirin û serkeftina pergalan e. Her kes û koma mirovan ya bê rêxistin neçarê rêveberiyeke bi ser îradeya xwe re ango îradeya desthilatdarê hebûbûn e. Li ser bingehê. Li ser bingehê. Bersivbûna banga sedsalê. Bersivbûna banga sedsalê. Ya Rêber Apo. Ya Rêber Apo. A aştî û civaka demokratîk. A aştî û civaka demokratîk. Û peyama 8ê Adarê. Û peyama 8ê Adarê. Em bi erkê pêşengiyê rabin. Em bi erkê pêşengiyê rabin. Em ê jiyana azad. Em ê jiyana azad. Bi keda xwe bihûnin. Bi keda xwe bihûnin. Em ê xeyalan bikin rastî. Em ê xeyalan bikin rastî. Li ser vê bingehê. Li ser vê bingehê. Soz didim Rêber Apo. Soz didim Rêber Apo. Şehîdên şoreşê. Şehîdên şoreşê. Keceke û kecekê. Keceke û kecekê. Û tevayê gelê Kurd. Û tevayê gelê Kurd. Soz didim. Soz didim. Soz didim. Soz didim. Soz didim. Soz didim. Ji bo çapemenî û raya giştî. Di dîroka 8ê meha 4 2025 de bi şiyara azadiya Rêber Apo azadiya me ye, sosyalîzm jiyana me ye, Kongreya Pêncemîn a Tevgera Jinên Ciwanên Mexmûrê hat lidarxistin. Ev dîrok di heman demê de roja yekem damezrandina KJB Koma Jinên Bilind e. Em vê kongreyê xwe diyarî avakirina yekem a rêxistina KJB dikin. Kongre ba amadebûna jinên ciwan, xwendevanên jinên ciwan û ji nûneriya sazî û komîteyan wargehê bi nîqaşên kûr di derbarê rewşa Rêber Apo, pêvajoya bi banga Rêbertî, rewşa siyasî û leşkerî, pirsgirêkên jinên ciwan, êrîşên şerê taybet û rê û rêbazên çareseriya wan hate nîqaşkirin. Bêguman di vê pêvajoya dîrokî ya bi navê Banga Aştî û Civaka Demokratîk ya ku di pêşengî, pêşengtî û însiyatîfa Rêber Apo de hatiye destpêkirin, lidarxistina Kongreya Jinên Ciwan xwedî girîngiyek pir mezin e. Di kongrê de bal kişandin ser erk û berpirsyartiyên jinên ciwanên ji bo serxistina vê pêvajoya nû. Di van erkan de azadiya fîzîkî ya Rêber Apo weke xala herî girîng, herî bingehîn û nebe nabe ye hatiye nirxandin. Ji bo vê bi taybet girîngiya sekin û tekoşîna li dijî polîtîkayên şerê taybet yên qirkirinê hatiye nirxandin. Pêşîgirtina van pêkanînên tundî, tecawiz û kuştina jinan tenê û tenê bi tekoşînek yekpar û yek ruhî ve gengaz e. Çareserî yekbûna bi cewherê civaka dîrokî û li ser vî bingehî meşandina tekoşîna xwebûnê ye. Hafizaya civakî bi vî awayî dikare bi jinên ciwan re bê çalakkirin. Hat destnîşakirin ku rêya serxistina tekoşînê destpêkê xwe û derdora xwe rêxistinkirin e. Ev yek jî li ser bîrdoziya rizgariya jinê xwe kûrkirin ve pêkan e. Rêber Apo ji bo me jin û ciwanan bang kir û got, xwe rêxistin bikin, bi xwe re her derê jî rêxistin bikin û ji vê re pêşengtiyê bikin. Ji ber yekem riya çareserî û li beramberî zihniyeta desthilatdar ya ku bibe bersiv rêxistinbûn e. Hêza herî mezin a çareseriya demokratîk jî rêxistinbûna li ser bingehê bîrdoziya azadiya jinê ye. Rêxistinbûna li ser bingehê azadiya jinê, azadiya civak û tevayê qadên jiyanê ye. Di kongra me ya pêncemîn de biryardariyeke li ser vê bingehê xwe rêxistinkirinê derket holê. Rexnedana pêvajoyên derbasbûyî jî hate dayîn. Ji bo vê di çarçoveya pêşniyarbiryaran de plansaziyek berfireh daniye pêşiya xwe. Bi baweriya azadiya fîzîkî ya Rêber Apo û serxistina pêwîstiyên banga sedsala ya aştî û civaka demokratîk weke jinên ciwanên wargeha Şehîd Rûstem Cûdî em ê erkên xwe pêk bînin, xeyalên hevalên şehîd û hesreta dayikan jiyanî bikin. Silav û rêzên şoreşgerî 8ê meha 4025 bijî bijî Rêber Apo, şehîd namirin, jin jiyan azadî. Jin, serok!